Heval no aniha ji Rojavayê Kurdistanê hevala Bêrîtan diaxife ne wisa? Bele Bêrîtan Êvlan. Tamam serçavê min. Ez aniha te digirim weşana zindî. Nûçegihana Ajansa Hawarê me. Tamam e. Aniha bi qasî 3000 hevalê me zindî li te temaşe dikin. Em li benda dengê te ne kerem ke. Em wek rojnameger bi rojan e em dinivîsin. Em dinivîsin kes nabîne. Li ber çavê Amerîkayê îro îro di hepsa DAIŞ'ê ew DAIŞ'ên ku dinya hemû qetil kirin li ber çavê Amerîka kîlometreyekê jî nebû hemû serbest hatin berdan. Ne hevalê me zêdetir li wir şehîd ketin ji bona ku nehêlin ev çeteyên DAIŞ'ê derkevin. Ew çeteyên DAIŞ'ê li Hesekê hene, ew jinên DAIŞ'î ku hîna zarokê wan piçûçik in, bebokên lastîk bi wan didin serjêkirin ji bo fêrî kuştina me bibin, îro tên berdan, hatin berdan. Ew çeteyên ku DAIŞ'ê yên ku Tirkiyeyê şandine vir, îro hatin berdan. Gelê Rojavayê Kurdistanê di bin qetlîamekê de ye. Agahî hene ku şervanên di destê wan de têne qetilkirin, têne serjêkirin. Beriya niha jî dîsa şervanekê me ku di destê wan de serê wê hat jêkirin. Du jin li Reqayê, li cihê ku DAIŞ'ê ew dewara Neîm ya kiribû cihê qetlîama û serjêkirinan, îro duh li du jinên Kurd tenê tenê du jinên sivîl yê Kurd li wir hatin serjêkirin. Gelê Kurdistanê. Eger hûn ê bêrûmetiyê hilbijêrin, hilbijêrin. Yê Başûrê Kurdistanê hûn bêrûmetiyê hilbijêrin, hilbijêrin. Bakurê Kurdistanê ku zarokê we di Kobanê de canê xwe dan, Kobanê de canê xwe dan, hûn xwîna zarokê xwe li erdê bihêlin ku hîna cenazeyê zarokê we li Kobanê ne. Eger hûn xwîna wan li erdê bihêlin, bihêlin. Hûn bi bêrûmetiya xwe bijîn, em ê bi Bi rûmeta xwe bimire. Ev gel wê bi rûmeta xwe bimire. Niha seferberî hat îlankirin. Her kes, her kes a niha deng ji me re hat. Hevpeymanên ku li Şamê çênebûne. Ji heval Mezlûm Ebdî xwestine ku her tiştê teslîm bike. Girtiyên me yên niha li Reqayê ku di destê wan de weke rehîne li hemberî me bi kar tînin, li hemberî hevpeymanê bi kar tînin, kirin ew bîle ew ên di hepsa Reqayê de ku niha li hemberî li ser heval Mazlûm weke zextekê bi kar tînin, dixwazin ku Rojavayê Kurdistanê bi giştî teslîm bikin. Ew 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 hevpeymana ku beriya du roja jî çêkirin derbaz nebû. Derbaz nebû, qebûl nekirin, heta niha şer nesekinîne. Ez ragihandinê me jî rexne dikim. Ji ber ku li Şedadê şer hebû dema ku ev hevpeyman li Eyn Îsa şer nesekinî, Tişrîn ket. Ew ehvalên me yên ku canê xwe li ser Tişrînê. Ji ber ku dema ev peyman kiribûn ew ê heta niha, ji duh heta niha şer nesekiniye. Gel mecbûr e, em mecbûr in, ez rojnamegerek im. Bes ew çete tê nabê ev rojnameger e, nabê ev zarok e. Dixtorê. Du Şêx Mexsûde hatin înfazkirin. Navê ev rojnameger e, navê ev dixtor e, navê ev nivîskar e. Êriş dikin. Em mecbûr in nefsa xwe biparêzin. Em gelê Rojava, ez bi xwe ji Bakurê Kurdistanê me. Ez bajarê Wanê me. Ez bang li wan bajara dikim. Şerefa we, namûsa we, her tiştê we îro li bin piyan e. Îro Kurd hemû bizanin. Rojava çû kesek behsê neke ku bêje şerefa me heye. Rojava çû wê her der here. Rojava çû wê başûr here. Ev çete son dixwin ku wê herin Hewlêr, ku herin Zaxo. Ma wê bisekinin ev çetana. Îro em bin sibê hûn in. Îro em taştê bin, hûn ê sibê firavîn bin. Lê em ê teslîm nebin. Ez bi xwe wek rojnamegerekê, ez bi xwe wek rojnamegerekê dema bizanim ez ê bikevim ez, ez bi xwe ez ê fîşekekê li serê xwe xim. Ez bi xwe ez ê xwe di bînayekê de bavêjim. Bila gelê me Kurd wisa bizane. Hemû hevalê me di xeteriyê de ne. Rojnameger, doktor, xwendekar ez tiştekê bêjim te. Li Reqayê Çend pasên xwendekarên Kurd ku dema ji Reqayê dizivirîn rastî êrîşê hatin. Çar pas gihan, du pas winda ne. Du pas winda ne. Mesele ne Qesede ye, mesele ne pkk ye, mesele ne Barzanî ye, mesele ne tiştek e. Mesele divê em nahêlin Kurd bibin xwedî tiştek. Xwendekar revandine, du partên xwendekaran nexuyane, windane. Ev xwendekarên jin û xort, ciwan ku li Reqayê dixwendin hatin, pasê wan hatin girtin. Çar gihane me, dudu negihane me. Bila her kes vê bizane. Ez nizanim ez çiqa bêjim jî rastî heval Bedran ez çiqa bêjim wê êşa me ew nebe yanî ez nizanim ez çawa em nûçe çêdikin dinya bêdeng e. Em nûçe dibêjin dinya bêdeng e, em dibên em tirs nexin nav milet bê ev rastî ye. Dibê aniha Rojavayê Kurdistanê seferberî îlan kir. Her kes, her kes divê li kolanê xwe be, her kes kolanê xwe biparêze. Milet, zarok, jin, zilam, kal ferq nake. Kalekê me dihû bêr bi îşkenceyê çawa bêrûmetî lê dikirin. Mesele ne ew e. Êdî em gihane dawî. Bila Kurd vê bizanin. Hevalê Bedran, heval Bedran ez tiştekê bêjim. Ez kesek im ku sê xwişkê min di şerê biratî de şehîd ketin. Di ber di şerê biratî de şehîd ketin. Bes divê em Kurdan, em Kurd êdî evana ders derxin ji vana. Em dersê derxin ji vana. Xeletiyê ku me berê kirine li hember hevdu. Divê em dersê derxin ji vana, ne ku em bikin kîn li hemberî hevdu. Divê em dersê derxin. Îro divê Kurd bibin yek. Îro nebin êdî carek din pêwîst nake. Ji ber em van nas dikin. Ev mejiyê dewleta Tirk e ku Şêx Seîd xeniqand. Ev mejiyê dewleta Tirk e ku hemû Kurd beriya 100 salî xapandin. Ev mejî ye. Dewleta Tirk li vir e. Kesê me pê re röportaj kirî yê li Şêx Mexsûd dibêjin heval ev bi Tirkî diaxivin. Ev Erebî nedizanîn yê ku destpêkê êriş kirin. Di tangên ku hatibûn teqandin de alê Tirka û DAIŞ'ê derketin. Hûn dixwazin çi bibînin? Tirk keyfxweş dibin. Îro jî derketine henekê xwe bi me dikin. Way niza destkeftiyê gelê Kurd li wê derê em pê. Hûn çi dibêjin? Henekê xwe bi we dikin. Eger Rojava çênebe, eger Rojava bê qetilkirin, ê Bakur bawer dike wê tiştekê bikeve destê wî. Em dizanin komployê vana. Em Tirkiyê nas dikin. Ev mejiyê Tirkiyê ye. Çete ne ev qas biaqil in. Çete ne ev qas bi tecrûbe ne ku di kuştina me de ne ev qas bi tecrûbe ne. Ev mejiyê 100 sal e ku xwîna Kurda vedixwe. Ji Mazlûm Ebdî, ji hevalên rêveberî dixwazin hemû Rojava bê tiştek teslîm bikin. Teslîm bikin. Ê wê çawa bibe? Pekî 20,000 şehîdên ku me di vir de li hemberî van çeteyên wan çeteyên navnetewî yê DAIŞ. Ev DAIŞ çeteyên hêzên navnetewî ne. Li ber çavê wan hatin berdan. Li ber çavê wan mudaxele nekirin, çeteya jî êrişî wan nekir zaten. Ji ber ku tifiqî ne. Ji ber ku tifiqî ne. Vana çeteyên wan in. Wan ava kirin li hemberî Rojhilata Navîn. Em îro me li ber çavê xwe dît ku Amerîkiya li wan dinêrîn, ku koalîsyonê li wan dinêrîn û hevalê me bi çeta re şer dikirin heta ku şehîd ketin ji bo çete nekevin nava gel. Lê derketin hevalê me şehîd kirin. Lê derketin ji ber ku bi hezaran in. Hemû wisan in, hemû DAIŞ in. Ev hêzek navnetewî ye, divê her kes bizane DAIŞ wan ava kiriye. Wan ava kiriye, çawa ku wan kimyasal ji Saddam re şand. Hevala Bêrîtan min dixwest ez wê bipirsim. Hêzên koalîsyonê we pêş de fiq nekiribû dikeve nava helwestekî wisa? Rêveberiya Xweser qet fiq nekir ji helwesta wan. Vana hinek bêbext tev digerin, piştgirî didin aliyê din. Heval Bedran, Rêveberiya Xweser em Kurd me bi xwe ti cara bawerî wek kes, wek milet bi hêzên navnetewî neanîne. Ama hinek tifaqên ku hatin kirin, hinek ew ên hatin kirin. Yanî gelê Kurd got me ev qas berdêl daye, dinya ev qas xiyanetê li me nake. Îro xiyaneta navnetewî li me hat kirin ku hevalên me, jinên me, ew keçên ciwan ku meriv dil nedida lê binêre, xortên me di ber wê DAIŞ'ê de ez îro çûm goristana Qamişlo. Ez îro çûm min got belkî em carek dawî hevalên xwe yên ser goristanê dibînin. Min li wê goristanê rî ew ciwanê me meriv dil nade lê binêre ku dane qetilkirin bi destê vê DAIŞ'ê. Me got belkî piçek dinya ku wan sînga xwe li hember cîhanê kire sîper. Me got belkî piçek wijdana vê cîhanê hebe. Lê mixabin çawa ku beriya 100 sala tune bû, îro hîna xirabtir e. Tune ye. Me ev fêm kir. Lê qet tune bû. Me bariya xwe bi wan neaniye. Niha jî dicehnimin bila bicehnimin. Ji xwe em ê li vir bin. Em ê li vir bin. Heta ku em dimirin. Em. Em ji vir dernakevin. Yan wê cenazeyê me pêlê bikin wek hevalên me di cenazeyên me di bînaya de bavêjin yan em ê serkevin. Wek din tu çareya me, tu çareya Kurda nîne. Îro Rojava rûmeta Kurda diparêze. Kurd xwe bêdeng dikin. Bakurê Kurdistanê rabûye sax bin. Bes hîna divê rabin. Ew gelê rabûyî pir kêm e. Divê bibe weke Kobanî. Zimanê ragihandina me ya Başûr em rexne dikin. Erê rast ew Kurd in. Çi bibe bila bibe Kurd in. Lê divê zimanê xwe dîqat bikin. Gelê Başûr ez ji desthilata tiştekê naxwazim. Em ji gel dixwazin. Gelê Başûr bi rûmet e. Gelê Başûr bi hezara şehîd daye, di Enfala de şehîd daye. Em desthilata tiştekê naxwazin. Desthilata Başûr, desthilata Bakur, partiyên siyasî vir de em tiştekê naxwazin. Em bang li wijdana Kurd dikin. Em bang li gelê Kurd dikin. Gelê Kurd divê rabe. Gelê Başûr yê fedekar, yê berxwedêr divê rabe. Gelê Bakur yê berxwedêr divê rabe. Divê êdî rabin. Ev pêvajoya ku wan çêkirî ku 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 Rêbertî rast e, Rêber belkî xwestibe ku hewldanên aştiyê çêbike, dizanibû ev qirkirin wê were serê Kurdan. Lê beramberî wê çi hat dayîn? Beramberî wê kuştin hat dayîn. Beramberî wê qetil hat dayîn. Nameyên ku ji bo Rojava hatin yê Rêber dibêje xwe ji şer bikirin, nekevin şer, komployek heye li dijî we. Lê mixabin li rexma ku dema ji Dêrhefirê hêzê me xwe kişandî, hîna nekişandibûn li wan xistin. Hîna nekişandibûn hevalê me xistin. Li qaşo hevpeyman çêkiribûn wê Dêrhefir teslîm bikiriban û paşê wê ji Dêrhefir vekişîban. Dêrhefir zaten ji bo ji bo Helebê hatibû girtin. Korîdorek bû. Di dema dema ku rejîm ket hevalên me ji bona qesde de ji bona ku xwe bigihîne ji bo xwe bigihîne Helebê gelê Helebê ew korîdor vekiribû. Me jî got me got ew herêmê gelê Ereb e. Temam me yanî qesdê û dikare bide. Gel wisa ev fikrê gel e. Gel got dikarin Dêrhefirê bidin. Ji ber ku zaten ji bo tiştek stratejîk ji bo Helebê girtibûn. Em li wir kirin komployê. Dema ku wan hîna xwe nekişandî êriş kirin. Paşê nesekinîn. Paşê ketin Tebqa. Hespîrên Ereb yên ku gelê Kurd firot. Bila nanê gelê Kurd di qirka wan de bimîne. Gelên ku Kurd firotin. Yên ku hemû Ereb ne wisa nin. Hinek hevalê me yê Ereb rast aniha li cem me ne. Hemû Ereb ne wisa nankor bûn. Hinek gelê Ereb hene hîna li cem me ne. Lê ev eşîrên ku Tirka pere xistine devê wan. Ev eşîrê ku Tirka pere kirine devê wan. Ewana di tevka de rabûn. Hevalê me, çi dikim dizanî ez tiştek bêjim. Li hesekê dibêjin qesede komkujî dike. Zilama şaneyên DAIŞ'ê ne, sîlah di destê wan de ne. Bi sîlaha êrişî qesedê dikin. Qesede dema ku dixwaze xwe biparêze dibên way sivîl hatin kuştin. Hûn çawa sivîl in? Qedexeya derketina derve heye, destê we de sîlah hene. Ev çawa sivîl in? Komployek e ev hemû. Hemû komplo ye. Hesekê dihû digotin Ereb têne qirkirin. Ez bi hevalê Hesekê digerim. Heval çi heye, çi çêdibe? Di sakîne tiştek nine em rûniştîne em di parastinê de ne. Ev komplo hineka hinek vîdeoyên ku mal dişewitin parve dikirin wan malê me dişewitînin. Ya ez hevala digerim hevalê rojnameger çi çêbûye dibê heval tiştek tune. Em êdî bi şerê taybet, şerê derew em wek rojnameger em nikarin derewa bikin. Ez nikarim nûçeyê derew bidim. Lê vana wijdan nîne her cûr nûçeyê derew didin. Bi şerek psîkolojîk şerê xwe dan meşandin. Navenda wê ba Tirkiye ye. Navenda wê Stenbol e. Bila her kes vê bizane. Çete mete li vir tune ne. Hemû çeteyên dewleta Tirk in. Hemû çeteyê dewleta Tirk in. Dewleta ku bi sedsalan e dijminê gelê me ye. Bila êdî em bizanin em xeletiya beriya sedsalî nekin ku eşîrên me yên Kurd wê demê li kêleka Osmaniya sekinîn ku hêlan ku heta niha Tirk bijîn. Bila em vê xeletiyê nekin. Êdî divê em li cem wan nesekinin. Ji ber ku hîna baweriya me heye ku gel hevdu qetil nekin. Ev planên navnetewî ne. Niha hêzên Iraqê hêzên xwe şandine li ser sînor. Yê van DAIŞan bibin Iraqê wê bi Heşdî Şebî gelê Şîe re bidin şerkirin. Planê wan ev in. Wê Iraq jî tevlî bikin. Mesele ne tenê vir e. Wê vana derbas bikin. Niha gelê Iraqê. Hêzên Iraqê hemû ditirsin. Ji ber wê, ji ber ku hîna em dibêjin ev gel dikarin bi hev re bijîn, em mecbûr di nûçeyê xwe de hesas nêz bibin. Em mecbûr bibin ku bêjin bila xirabî ji me neyê. Bila xirabî ji me neyê. Bila zimanê me gelê gelên derdorê cîranê me neyêşîne. Planê wan in ku dixwazin gela bikin dijmin. Em niha dibînin ji ber wê em hesas nêz dibin. Ji ber ku em naxwazin xwîn birije. Ji ber ku em naxwazin Tirka bikujin. Em naxwazin Ereba bikujin. Ji ber wê zimanê me em hesas tev digerin. Em êdî dema nûçe dinivîsin. Em 3-4 heval dibêjin ka em çawa binivîsin. Ema ev jî heye. Me wek kes, wek ragihandin, wek rojnameger planên navnetewî me gelekê baş nexwendin. Me nefikirî ku wê komploya nehê cotmehê li dijî Kurda bê îlankirin. Me nefikirî ku wê komploya li Şengalê dibare bike. Rast e. Me heta vê astê rast e xeterî me dizanibû hene. Me heta nav xwe de nîqaş dikir. Me digot ev ê şerê Kurd û Ereba derxin. Ev ê şerê Kurd û Ereba bi zanebûn derxin. Ev ê bi zanebûn bikin vê tiştê. Me difikirî. Lê her tiştê em difikirin em nika bikin nûçe. Ji ber wê em pir hesas tevgeriyan. Ji bona ku xirabî ji aliyê me neyê em pir hesas tevgeriyan. Wek ajansa Hawarê jî ku em tê re gelek tiştê xwe em nîqaş dikin. Em herî di wê dawî dibêjin divê em gelê Ereb ev em nehêlin ev komplo wan bigihe serî. Em nehêlin ku gel dijî hev rabin. Ez îro çîrokekê ji te re bêjim. Ez îro çûm gelê Tebqayê yê ku Efrînî bûn berê yanî li Efrînê bûn berê hatin Tebqayê min îro çîrokek li wir bihîst. Min nekarî bikim nûçe zanî hevjînê hev in. Yek Ereb e yek Kurd e. Zilam li wir çûye tevlî çeta bûye. Jin hatiye vir. Zarokê wan bûne du beş. Beşek zilam biriye, beşek jinê aniye. Zarokê jinê, jina Kurd li Şêx Mexsûd yek şehîd ketiye. Yek din destê çeteya dane û fotrafê wî jê re şandine, ji dayîkê re şandine. Min dît dayîk pir bêhal e. Em newêrin biçin bipirsin jî ji ber êşê wan pir giran in. Em hesasiyetê wî gelî jî digirin. Ez çûm min pirsî, ev çîroka wê ji me re gotin. Em di wê malbatê de Rojhilata Navîn dibînin. Gelan dikin dijminê hev. Bizanebûn dikin dijminê hev. Hûn ê bibînin. Be piştî demekê wê li Iraqê şerê Şîe û Sine derxin. Wê gelê ku ji heman dînî bawer dikin bikin dijminê hev. Xwîna wan bi hevdu bidin rijandin. Em ji ber wê hesas tevdigerin. Em wek ragihandin, ragihandina ku em ji xwe re dibên ragihandina azad, wek ragihandina azad em newêrin nikarin her tiştê bînin ziman. Çima? Ji ber em berjewendiyê gel difikirin. Em dibêjin em dijîtî bikin hesasiyê gelê Tirk hene. Hesa lê êdî divê em bizanin hesasiyê me jî hene. Rast e. Hesasiyê gelê Kurd hene. Îro hesasiyê me Rojava ye. Ji ber wê ez tevlî bernama te bûm. Ji ber ez te dişopînim. Me li Rojavayê Kurdistanê te dişopand. Lê mixabin beriya çend roja jî min xwest xwe bigihînim te. Min nekarî. Îro me reqema te dît û min tenê got yek kes li te guhdar bike bila. Bes em dengê Rojavayê Kurdistanê bigihînin te. Ewropa pere da van. Ewropa ev sîleh nişkê da ji ku derketin? Yên ev qas giran ji ku derketin? Wan danî. Îro xwîna me Ewropa dirijîne. Îro xwîna me tifaqê navbera Ewropa û Tirkiye, Qatar û hinek hêzên din de ew xwîna me dirijînin. Gelê Ewropa çima ranabe? Çima ranabe? Çima wan derî û dezgehê wan naşkêne? Çima hesab ji wan naxwe? Hestê xwe yê kurdînî, hestê xwe yê welatparêzî, hestê xwe yê netewî rabin êdî. Wî rojê Îlham Ehmed digot, Hêzên koalîsyonê bixwestana, tu behsa welatên Ewropayê dikî, hêzên koalîsyonê Amerîkayê welatên Ewropayê ne, bixwestana bi yek peyamekî dikaribûn şer bidana rawestandin hem li Helebê û hem jî li Rojava. Lê nekirin. Bi yek peyamekî dikaribûn. Baş e hêviya çi ne? Piştî ku hemû hatin qetilkirin, piştî ku hatin qetilkirin êdî ne pêwîst e. Piştî ku gelê me, ciwanê me, dayîkê me hatin serjêkirin ne pêwîst e. Bila xwe aciz nekin piştî wê. Piştî wê bila ji bo cenazeyê me nebêjin nizanim çi çi. Cenazeyê vî gelî bila kes nebêje tiştek. Ez li Qamişlo me. Qamişlo di bin xeteriyê de ye. Her der, îro ne ku Qamişlo ne ku vê derê tenê, her der di bin xeteriyê de ye. Niha lê yê acîl, yê acîl Hesekê ye û Kobanê ye. Kobanê dorpêçê de ji xwe em nikarin herin wir. Hevalên me yê rojnameger li wir hene ku beriya mehekê me bi hev re xwar, vexwar, me henek kirin. Îro hevalên me li wir hene. Îro gelê me yê ku me hemû hevalên me bi hev re li ser tiş Tişrînê aniha agahiyek hat, aniha agahiyek hat. Hevalên me yên ku di hepsa Reqayê de hemû hatine şehîdkirin. Dîl hatine girtin û yê ku xwestine xwe biparêzin zaten pê re ketine şer, dîl hatine girtin û em dizanin wê çi bibe. Yani ew şervanên şervanên ku şervanên ku zîndana Reqayê dixwestin biparêzin tu behsa wan dikî. Erê, em em behsa wan dikin ji ber ku wan wana wek rehîne li hemberî gelê Kurd dane. Bi drona jî lê dixin hevalê me yê niha rojnameger jî yek cem e ew deqê dawî ji min re dibêje bi drona li wir dixin. Di çatişmê de ne. Hevalên me yê ku îro deqa dawî de jî bi saz bi stranên xwe moral dane vî gelî. Îro ew a niha, belkî ez niha deqa bi te re daxivim, hevalê ku ez nas dikim hene li wir a niha têne şehîd kirin. Niha li wir têne şehîd kirin bi drona. Ew çeteyê DAIŞ'ê diparêzin û hevalên me yên ku cîhan hemû ji çeteyên DAIŞ'ê parastin li kêleka DAIŞ'ê qetil dikin. Ji bo wê xwediyê me îro yek in, Kurd. Tenê Kurd xwediyê me ne. Tenê pişta me bi wan germ e. Ne koalîsyon, ne Amerîka, ne Îsraîl. Bi roja bûn digotin El Qesedê bi Îsraîlê re li hev kiriye. Yên ku bi Îsraîlê re li hev kiribûn ew bûn.